Belê temaşevanên hêja niha me biçin Qamişlo li cem Serokê Xweceya Rojhilatê Qamişlo ya ENKSê Birêz Şemdîn Nebî. Birêz dema te baş be. Birêz Şemdîn dema te baş be. Civîna we ya îro çi encam ji wan civînan derketin ew civîn çi mijar tê de hatin behskirin? Zindanê rejîma Be'es de. Civîn civînek îhtiyadî bû. Belê. Ew civîn her heyv serê heyvê teqrîben yan jî kê beriya dawiya heyvê li dar dikeve. Di wê civînê de îro bêhtirê xwe li ser mesailê girtiyên di zindanê PYD'ê de hate nîqaşkirin û mesailên çalakiya ku encûman pê rabe û bêhtir zorê bide ji bo ku karibe tiştekî ji van girtiyên me îre bike ev ê ku heta anha îro zindanê PYD'ê de bû. Û bi şeklekî taybet jî rewşa Astana hat nîqaşkirin bêhtir muşareka wefdê kurdî Diktor Hekîm Beşar û Mamoste Brahîm Biro û Mamoste Derwîş Mîrkan wek musteşarekî qanûnî bû. Em gihanin û wele kar tê xwestin bi rastî çalakî têne xwestin. Hereka Kurdî divê PYD van girtiyên zindana di ber dê bigihê halak bi hev re guftugoyê bikin yan jî îtîfaqiya Duhokê tefhîd bikin da karibin tişkî bikin. Lê mixabin PYD xuyayê xwe nadê ber vek qasa jî kê xuyaya PYD wê bihêlê qediya Kurdî jî kê di nav Kurda herê em 100 salê dî li paş vegerin piştî gotina Beşar Caferî mumesilê rejîmê lê Estana wexta gon şeklekî dî ji derman da xuya kirin. Eva eq dikeve bin xidmeta rejîma Be'es de bêhtirê me me zor da in û em karibin li Cinêfa 8 Cinêfa siyad 8 Şibatê de em karibin qediya Kurdî bi quwet nîqaş bikin tê de û em karibin bikin heqê Kurda û bêhtirê xwe jî kê tewekiliya me bi rastî li ser cenabê Serok Mesûd Barzaniye ku karibê derfetê bide di Kurdayê Sûriyeyê yan jî ki Kurdistana Sûrî karibê van meşakilê Kurda û qediya Kurdî wana kê hel bike. Baş e Mamoste Şemdîn te got ev civîna we bêhtir beşê bêhtir û li ser doseya girtiyên siyasî yên di zindanên PYD de rawestiyan û behsa te behsa hin çalakiyan jî kir çi çalakiyên we ne we çi biryar stend ji bo van çalakiyan hûn ê çi bikin? Çalakiyê me her wê pêşindan bin her wê î'tîsamat û muzahere bin yan jî kê eger tişkî nû jî kê werê xuya kirin wê hinganê wê ke biryar derkeve ji encûmanê û bêhtirê xwe nêzîktirîn civana mîdariya giştî li dar dikeve wê va mesailên ev kesên ku li ser navê encûmanê teserufatên şexsî û ji ber xwe ve dikin wa jî kên muhasebe bikin bêhtirê xwe bi maye li cim emîndariya giştî ku derfetê bide xwecehiyên Kurdistana Sûriyê encûmanê ku karibe pêşindana derkeve ez bawer im nêzîktirîn weqt jî kê pêşindanê dîsa dest pê bikin û dakevne kolana. Baş e wekû nûçeyê me dihat birêz Şemdîn rejîma Esed karmendên Rimêlanê agahdar kirine ji bo tevlî leşkeriya yedek bibin. Pirsa min ew e di vê dema dawî de rejîm gelek ciwan ji bo vê mebestê girtiye. Her wiha mûçeyên karmendan jî biriye ji bo leşkeriya yedek. Ji ber çi rejîm di vê dema dawî de bi awayekî zêde dest bi girtina karmendan û ciwanan ji bo leşkeriyê kiriye li bajarên Kurdî? Dane ji xwe par di bawerim dîsa me ev mewdûya hanêkî nîqaş kir wê hinganê girêdayî bû mozifê miheta trênê ustazê medresê bêhtirê xwe îro vê cihe dora mozifê Rimêlane. Eva meselak ihtiyata eskerî da ketiye û yê go neçê ji wezîfê fesil dibe û kes jî kê muîlê aîlê tune ye, muîlê xelkê tune ye ku zarokê we bi xwedî kê bêhtirê xwe xwe dikirin yanî ji rejîmê pera ji wa distênin û fesad li cim rejîma Be'es ne dûr e ji roja roj de ev rejîma hanêkê fesadek li cimê heye û reşa wî li cimê maşîne û ev tiştê hanêkê jî kê heta anakê ji îtîlafê jî tiştek ji va mozifê Kurd re nekiriye bêhtirê guneh dikeve sûcê hikûmeta a ku demkî hatiye çêkirin di rejîm di muaredê de. Ew miqeser in ji aliyê meaşên va xelka va wexta ku tu karibê meaşê mozifekî bidiyê da ew mozifê anê ke 100 salî jî kê nizanê ne koçberî heye yan koçberî nîne yan nîzam heye yan nîzam nîne lê miqeser in em di heqê wan nekê de ji ber ku. Me tiştek ji we re nekiriye ji ber ku em encûmenek û encûmenek siyasî ne, wed'ê me yê iqtisadî ne ew wed'ê heye û tu dizanê jî kê tevdem ti carî ji guh nadê wan nekê bil'ekis tevdem jî dixwazê wan nekê bikişênê eskeriya neçar ku bi destê wê na bihatane wê nehakê biryarekê derxê wa jî kê têxê bin hesiya xwe yî eskeriya neçar de. Lê tê xwestin bêhtir ji hevalê me di îtîlafê de ku karibê tişkî ji van muwezzifa re bikê ev muwezzifê hanêkê Ku ewail sukra wa din ew ewailê ha bi hacetî karê rojane ne ê malê ê hala îctîmaî xas û iqtîsadî bêhtir lê em dizanin inu em ev rejîme hanê ke wê bi hesanî dev ji qediya kurdî neqerê wê bi hesanî dev ji kurdan neqerê ji ber ku ew ne baweriya xwe têne ji bi alîkî kurd Wek hevalbendekî ji xwe re lê ne hemî kurd, 80% kurd ne hevalê rejîma Be'se û naçe kar ji rejîma Be'es re nake, lê mozif e, mucber e ku bikeve bin seha rejîmê de, ji ber ku rejîm wexta meaşê wî nake serê qut bike, wed'ê wî gelekî xirab dibe, berî dikeve koçberiyê de û koçberî nefsa do li serê kaniyê gundê Xezaliyê. Belê, peyama te gihişt. Gelekî spas. Bi riya Skypeê, Şemdîn Nebî, Serokê Xwecihê ya Rojhilatê Qamişloya Anekesê, tu li gel me bû.